Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Sêzdehê heyva Cemayîzul Ewwelê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam got 28ê heyva Kanûnê ya ji sala 2020 roja Duşembê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rebbê Alemê ji şerîeta Rebbul Alemîn ku ji mirovahiyê re hişyandiye. Ew kîtaba ku şiyandiye ku bibe hekem, bibe qanûn, bibe anayasa heta qiyametê, bibe destûr. Ji wê qanûnê dîsa hinek ayet wan bangewaziyê Rebbê Alemê ku li ehlê îmanê kiriya, înşallah em ê dîsa hineka bi bîr bênin. Ji sûretê Beqere ayet 172. Belê, sûretê Beqere ayet 172 înşallah em ê guh li Rebbê xwe bikin ka çi ji me re dibêjê. Gelê temaşevan hê ku me dest pê nekiriye bila xêra we bê û hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin ku înşallah xêra we jî pê bikeve û gelek ebdên Xuda ji van ayetê Rebbil Alemîn pê agahdar û xeberdar bibin. Rebbê Alemê ev kîtab şiyandiya ku ji jiyanê re bibe destûr, bibe qanûn, bibe nîzam. Di vê jiyana mirovayiyê de çi derbas bibe, di jiyana însanekî de, di heyata însanekî de çi hebe, Îslamê îleh nîzamek, qaîdeke, qanûnek, rêbazek jê re daniya. Ji xwarin û vexwarinê bigira, ji cil û berga bigira, ji xewê, ji razanê, ji tîcaretê, ji zewacê, berdan, mîras, ceza, çi dê bila bibe ji destpêka heyatê heta xilaseka heyata însanî bê çi ji mirovahiyê re lazim e, Îslamê eleqa xwe bi hemû aniya. Tiştekî ku bêwela bila însan tê de bi ser û dilê xwe bin, bi keyfa xwe bin tiştekî wilo nîne. Di vê ayetê de Rebbê Alemê ji xwarin û vexwarina me re hinek rêbaza didênê. Ka gotiye çi em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna Kulû min teyyîbatî ma rezaqnakum Bixwin ji wan tiştê pak û paqijê ku me kiriye rizq ji we re. Van tiştê paqijê ku me kiriye rizq ji we re, vanê pak ji wana bixwin. Piştî ku we xwar jî weşkurû lîllahî û şikrê Allah bikin. Ji Allah re jî şikir bikin. În kuntum îyyahû te'budûn. Heger hûn ji wî tenê re îbadetkar in, heger bira hûn ji wî tenê re îbadetê dikin, naxwe şikrê wî bikin. Yanî hûn dawet dikin, hûn dibê em ji wî tenê re îbadet dikin. Ê wekî ku wilo ya, naxwe ji va tiştê helalê paqijê ku me kiriye rizqê we ji wan nabixwin. Û şikrê wî bikin. Şikir çi ya? Her nimetekî ku Rebbê alemê daye em wî nimetê di cihê wî de, di rizaya wî de bê çi nimet ji bo çi daye ku em wî nimetê di wir de bişixulînin, ha şikir bû ew. Şikir ne îleh ew e ku tu bi zimanê xwe tu bê ya Rebî şikir ji te re bê, te dest daye min, te çav daye min, te mal û milk daye min, av zeman te daye min. Ne bi vê tenê. Gava tu van nimeta Tu ne di rizaya Xwedê Teala de tu bi kar bênê, tu di bêemriya wî de û di heramiya de tu bi kar bênê. Çi qet bi devê xwe bê ya Rebî şikir ji te re bê ku te ev çav daye min, te ev ziman daye min, te ev guh daye min, te ev dest û ling û qewet te daye min, ev xortanî te daye min jî ew şikir nayê qebûlkirin. Tu dibê ya Rebî şikir ji te re bê ku te çav daye min. Ê tu bi vî çavê xwe tu li heramiyê dimêzênê, tu li pîreka dimêzênê. Tu dibê ya Rebî şikir ji te re bê ku te guh daye min. Tu li vî guhê xwe tu li tiştê heram û guneh û sebê û tiştê ne li riza Xwedê tu guhdarî dikî. Çênebû. Tu dibê ya Rebî şikir ji te re bê ku te ziman te daye min. Ê tu bi vî zimanê xwe tu ne zikrê Allah bikê. Tu ne îşê helalê xwe ê dunyewî pê bimeşênê. Tu. Fitnê pê bikê, tu sebebê bikê, tu tiştê bêemriya Xwedê û pêxember tu bêjê di eleyê Îslamê de, di zimandirêjayiya Îslamê û pêxemberê Îslamê tu bikê, ev çiqa tu bê wela ya Rebî şikir ji te re bê te ziman daye min jî ew şikir nayê hesêbê. İnnema harrama aleykumul meyteta. Rabbê alemê çi li ser we haram kiriye? Heywana ji kêrketî, heywana mirarbûyî. Ew heywana ku ne li hawayê ku Îslamê emir kirî nebûyî hawayî werê gurandin, ha ew li we haram kiriye. Xwarina wê li we haram e. We deme, xwîn li we haram kiriye. Ew xwîna ku diherike ji heywanekî tu digurênê, ew xwîna ku diherike, ew xwîn haram kiriye. Vexwarina wê, xwarina wê xwînê haram e. Lê xwîna ku tu bikê nekê leh di nava goşt de dimênê, ewa ku naherike, ew efû jê heye, ew helal e, gunehê wê nîne. We lehmel xinzîrî û Xwedê Teala li ser we goştê baraz, goştê xinzîr yê wehş Xwedê Teala haram kiriye. Û ev jî Xwedê Teala haram û qedexe kiriye. We ma uhille bihi li geyrillahi ew heywana ku ne li ser navê Allah hatibê gurandin. Li ser navê taxût na, li ser navê îlah û Rebbê sixta hatibê gurandin, navê Allah pê neketibê, ha ev jî li ser we hatiye qedexekirin û heramkirin. Heywan, heywana ku Xwedê Teala xuliqandiye û çêkiriye. Ê ew heywana Xwedê divê ku bi îzn û destûra wî û li ser navê wî were gurandin. Wextê ku ne bi îzn û destûra wî bê, ne dera ku Xwedê îzn û destûr dayê de, tu di wir de bigurênê, goştê wê heywanê Heram e. Qedexe ye, kêr nayê. Ê van tiştê ku Xwedê li me heram kirina goştê miriyî bê, yê baraz bê, vanê ku ne li ser navê Allah hatibine gotin û însanê kete mecbûriyetê de wê ji nêza bimirê û tu xwarineke helal û paqij jî li derdora wî nîna ew ê ji nêza bimirê bila çi bike? Femenî turra xeyre baxin kesê ku bikeve mecbûriyetê de Bikeve tengayiyê de û ji hed derbas neke, wela adin di xwarina wî de ji hed derbas neke û ne baxî bê, yanî ne niyeta wî xwarina wî goştî bê, weke ku bê wela ji min re lev hatiye, bi eşq û şewqa xwe bê naxwaze bixwim wela vaye firset ketiye destê min de, yan jî piştî ku xwar ji hed derbas neke. Yanî bê çiqasî îhtîyaciya wî pê heye bi miqdarê ku nemrê xwe xilas yanî ji nêza xwe xilas bike heta xwe bigihêne wextekî ku xwana paqiş îdî bi dest bikeve. Ha ku bi vî şertî bê fela isma eleyhî tu guneh li ser nîna innallaha gafûrû rehîm muheqeq Allah gafûr û rehîm a. Allah Teala zehf dixefirêne û zehf rehmê li bawermenda dike. Belê. Êdî di ayetê de xwarina van tişta heram kir. Mana wê ne ev e ku ji vê pê ve xwarinê heram êdî nînin. Êdî di hedîsên pêxember de di sunnetê de gelek tiştê ku êdî di vir de negotine bi riya sunnetê bi riya hedîsên pêxember aleyhissalatu vesselam ew êdî ji me re beyan kirina malûma temel û bingehê îslamê qaynaxê îslamê didona Quran û sunnet. Tiştên Xwe Teala di Quranê de ji pêxember re gotina ji me re hatiye gotin û tiştên jî bi wê wehya ku nayê xwendin. Wehî bi du şikla ji pêxember re tê aleyhissalatu vesselam. Wehya ku tê xwendin weke vê Quranê Cebraîl tê jê re dixwênê. Ev ya metlû wehya ku tê xwendin û wehya ku xeyr metlû nayê xwendin. Yanî Xwe Teala tavêjê ser qelbê pêxemberê xwe yan di xewnê de jê re dibêjê bi hawayekî dî jê re dibêjê. Ev jî qeynaxa Îslamê ye, ev jî bingehê Îslamê ye. Îslam bê Quran û bê sunetê nabê. Ka êdî Rebbê Alemê ev kîtabê goşiyandin Tewrat, Încîl, Zebûr, herî dawî Qurana pîroz goşiyandiye. Ev Quran şiyandiye ji bo çi? Yê ku vê van kîtaba veşêrê û van kîtaba ji însanan re beyan nekin, tişna veşêrin derheqê vê de Rebbê Alemê çi dibêje? Çi tehdîdekê li me dike? Dibê Innellezîne yektumûne ma enzelallahu minel kîtabî Ewan kesê ku diveşêrin wî tiştê ku Allah Teala nazil kiriya ji kîtabê yanî ev tiştê ku Xwe Teala di kîtabê de nazil kirine ji me re û ew jî diveşêrin. Ve yeşterûne bî semenen qelîlen û di bedêla wê de pereyekî hindik ê dunyewî ji xwe re dikirin disteynin. Haûlaîke vanê wilo ma ye'kulûne fî butunîhim îlle nara. Di zikê xwe de ji agir pê bi tiştekî dî naxwin. Yanî we agir xwariye kiriye zikê xwe de. Ûrê xwe zikê xwe dagirtine ji wî agirê cehenemê. Û la yukellîmuhumullah û Xwe Teala bi wan re xeber nade roja qiyametê, yewmel qiyametê roja qiyametê. Û la yuzekkîhim wan pak û paqij nake, wan efû nake, wan paqij nake ji wê kufrê û şirka ku kirin. Û welehum ezabun elîm û ji wan re ezabekî bi êş heye. Ev ayet li ser çi Nazil dibe li ser van alimê fillaha û yehûdiyan ku tiştê ku Xwe Teala di kîtabê de, di di Tewrata wan de û di Încîla wan de di derheqê wesf û nîşanê Muhammed aleyhî selatû weselam de pêxemberê xwe yê axirzeman de ku şiyandibûn, êdî van alimê fillah û yehûdiyan ew tişt ji miletê xwe re eşkere nedikirin. Wextê ku eşkere kiribana wê zehfê milet wê îman bi pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhî selatû weselam wê anîbana. Êdî ew menfîet û perê ku ji wî miletê xwe distandin wê ji dest wa çûbana. Ama di bedêla wê yanî ji ber wê veşartina wan ayeta pereyekî hindik yanî malê dinyayê hemû pereyekî hindik a ji xwe re dikirin û distênin di bedêla van ayeta de Xwedê Teala dibê avana zikê xwe dadigirine ji agir. Û roja qiyametê Xwe Teala bi wan re xeber nade û ji wan re ezabekî bêş heye. Ev Xwe Teala çima ji Yehûdiyan re vî tiştî, tişta ku Yehûdiyan kiribû çima ji ehlê îmanê re dibêje? Yanî ê ê wa kiriye ê Xwedê dî çima ji me re dibêje? Mesela bang li me dike dibê ey ehlê îmanê ê ku hal û kirina Xwedê bi wan re naştexilê. Ezabekî elîm ê ji wan re heye. Yanî gelî ehlê îmanê Gelî bawermenda, ev tiştê ku êdî Xwedê Teala di Quranê de ji we re şiyandin ku hûn jî van ayetê Quranê hûn veşêrin. Hinek ayeta hûn ji insana ji mirova hûn veşêrin û hûn nebêjin. Hûn hineka bêjin ê ku li hesabê serok û mezin û pêşîvana herê, hûn li hesabê ê ku li hesabê wa tê hûn eşkere bikin ê ku izn û destûr pê heye hûn bêjin. Û yê ku izn û destûr pê nîne hûn zanibin wê bixeydê, wê menfîeteke dunyewî ser te qut bike û di bedêla wê de tu van ayeta veşêrê, hûn jî dibine weke wa, hûn zikê xwe dadigirine ji agir, roja qiyametê Xwe Teala bi wan re naştexilê û wan paqij nake û ezabekî bi êş ji wan re heye.